Di bin dirûşmeya Yekbûna Pêkhateyên Herêma El Şehba, destgirtina yekbûna Sûriyê ye, Kongreya Yekemîn yê Encumena Rûspî û Nûnerên Herêma El Şehba li Efrînê hat lidarxistin. Bi beşdarbûneke baş ji nûnerên Rêveberiya Xweser û Civaka Demokratîk û partiyên siyasî li Efrînê li Hola Şingêlê li bajarê Efrînê kongir hate lidarxistin. Ji bo lihevkirin û yekrêziya Kurd û Ereb û Tirkman, Çerkez divê ev kongir wek nimûnak ji bo yekrêziya gelê Sûrî bi taybet taybetî li herêma Efrînê di va rewşê de ji bo berxwedan û têkoşîna li hember hêzên terorîst. Di destpêka kongirê de gotinên Rêveberiya Xweserî, TEV-DEM'ê, Partiya Yekîtî, Berdevkê Encûmena Herêma El Şehbe û hin saziyên din hatin xwendin. Bi navê Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM'ê, hevserokê wê Xebat Mihemed wiha got. Hevalna hûn dizanin em di merheleke pir hesas û girîng de derbas dibin. Welatê me li her derê di nava şer û dijwariyek bi şerekî mezin rû bi rû re mane û şerekî pir dijwar em dikin. Di tevayî Sûriyê de guhartin çêdibin. Di her alî de şer, di her alî de xebateke diplomasî berfireh tê meşandin. Di roja niha ku em îro tê de li Cinêv pêşeroja Sûriyê nîqaş dikin û wê diyar bikin. Di pelgeya prensîba kongirê de li ser astangiyên xelkê herêmê El Şehba ji aliyê rejîmê her wiha komên tundrew ve û lawaziya kongreyên navdewletî ji bo parastina vê xelkê hat tekezkirin. Herêma El Şehba ji Kurd û Ereb û Tirkmen pêk tên û hemû li kongirê hazir bûn. Em wek heremê Şehbe di vê demê de em di pir astangiyan de derbas bûn ji ber ku hemû rengên îrhabê di ser me re derbas bûn. Bi taybet em weke jin di qetil'am re em der çêbûn, recim hebû, sebo hebû, jin di bazara de hatin firotan, yanê zarokê me hatin kuştin, ew zilamên me hatin kuştin. Ji bo vê jî me xwest em wek heremê Şehbe ew fîseekî nadir Ji bo demokratiya Sûriyê em destê xwe bi hev didin, em çareseriyekê ji pirsgirêkên xwe re dînin.